Tiştekî xelet e ku herê direx rejîmê de û Rûsa de herê şer bike. Ji ber kesî ji we îtîraf pê nekiriye û herê ji ber Kurd beşdar dibin di nav vê qesadê de ew ê teedel xortê Kurda bê ew ê şehîd bikevin ne xeyrî wanêkê. Ez dibînim baş e ku karibin lakin Quwat Sûriya Demokratîkê ez dibêjim îro qerara wan ne di sêwa de ye. Hek herin û alî cêşê Sûrî bikin wê rê vekin ji alî hela siyasî de û qerar 2254 bi tetbîqa xwe. Wextê ku muareda Efrînê ji me stendî em ê herin Idlibê jî şerê wan bikin bi dewletê re û em ê herin Der'a jî şerê wan bikin. Cihê ku wan tê dibin em ê şerê wan tê dibikin. Ji ber ku wextê em di mentiqa xwe de bûn hat şerê me tê dikir. Û mesleha me ji ku hebin em herin wê dekê. Berê me ev tişt gotiye. Ê nêzîkî Kurda bibe ew li kû dekê bi me nêzîkî bibin. Ê şerê Kurda bike ew li kû dekê bi me herin şerê wî bikin. Xwedê ez ne rast bînim, ne gavek durist e. Ji ber ke ji ber şerê Idlibê ekî dikeve dimrê qeraratê duwelî de, dikeve muqayedata neqeba Tirkî û Rûsya û û nîzam de, dikeve tişna ji me girantir in. Madam muqayedat in û qeraratê duwelî ne, tu cê me lê tune yî û ne erda me yî. Bera ew xwe xwe bi xwe çilo dikin bera bikin. Di herî şerê vê muarada he bikê ew muarada wê çê ku dê kesî di wek nîzama Sûrî weke Rûsa we dîfa di ber me ne tefiqîn bi di ew Tirka tefiqîn Efrîn hate firotin ev ku ji Idlib derkevin ev muarada henêkê wê dîsa vegerê Efrînê wê bê barek ser miletê Kurd ji ber dixwazin Kurdistana Sûrî teqsîm bikin bixine distê Tirka de bi îtîfaqa bi nîzama Sûrî re û Rûsa re. Li ino Idlib mintiqa wehîdî gimayê di bin destê quwa Irhabê de. A ki hela siyasî qebûl nake. Fe wextê ki mesela Idlib safî bibe, Quwatê Sûriya Demokratiyê gi fek irtîbat di neqeba we û Amerîkiya de ji Amerîkiya çê bibe, rê vedibe pêşiya hela siyasî. Li ino muerqilê di dua ji xeynî mesela Idlib Amerîkî ne. Amerîkî naxwazin ki hela siyasî çê bibe. Û Quwat Sûriya Demokratiyê û cêş We vana giş mukewinatê Sûrî ne. We bi talî êm em karin li hevdu bikin. Wextê me wa bişkenan da berî Efrînê nediketin Efrînê de. Wextê em li wir wa qewîn dikin em tirka qewîn dikin. Got muareda li vir dişkînin em tirka dişkînin. Ji ber ku pişta tirka di Sûrî de muareda ye. Û muareda hatî tirk hatine bi muareda şerê kurda dikin. Vî tiştî em zanin. Em jî îro mesleheta me wextê mesleha me ji dewletê heye, dewlet pişta me digire, em ê pişta dewletê bigirin. Wetê Qesedê gil mentiqa me vana çêtir bûn. Me şurûtên ji xwe ji hikûmetê bigirtana, me hinek ji Amerîkiya bigirtana, me hinek ji Rûsa bigirtana. Ji me re çêtir bû ku em herin şerê Idlibê bikin ya herin şerê Bûkemal bikin ya herin şerê Meyadîn bikin.